Dema we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Temaşevanê me mijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarê rewşa tenduristiyê li deverê. Em li bajarê Qamişlo ne, em ê berê xwe bidin xelkê ew di derbarê rewşa tenduristiyê de çi dibêjin. Heqdestê textoran, cihê ku xwe lê derman dikin, nexweşxane, cihê girtina sûret û tehalîlan, him jî buhabûna derman nexasim di dema dawiyê de hin cûreyên derman serê 70% û hin cûre jî 100 sedî buha bûne. Gelo ev yekaya barekî çawa li xelkê deverê zêde dike, bi taybet ku em di rewşeke taybet de dijîn, ew di derbarê rewşa tenduristiyê de ka wê çi bêjin, gilî û gazinê wan çi ne? Li aliyekî din temaşevanê me rêveberiya xweser saziyên wê xizmetê hene, xizmeta tenduristiyê ji xelkê re pêşkêş dike, nexweşxaneya dil û çav, cihê kişandina sûretên renîn û her wekî din. Bi taybet cihê dermankirinê li vir heye klînkên gel in temaşevanê me. Em ê berê xwe bidin wan jî ew xizmeteke çawa ji bo xelkê pêşkêş dikin. Çi beş li wê de hene xelk wî xebatî çawa dibînin him jî me berê xwe bidin mistewsefatên hundirê taxa de temaşevanê me. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava xelkê de bikin. Xaltîkê merheba ji te re. Ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î? Sax bi Rebbî. Em ê karibin te nas bikin. Walla ez ji Qamişlo me. Baş e. Tu çi karî hatî sûkê em wê nas bikin? Em karê ku em hatinî cem textora. Silametî înşallah. Çi nexweşiya te yî? Nexweşiya me bi Xwedê çûm cem doktorê sedî û ê qelbiyê û ê tehlîla û muayene yanî divê 100 dolar bi ter hebe heyat ji sûkê derkeve. Ê û me ana raçêta ki bi mer heyî heqê 250 ye em nikarin bikirin. Çend nû in 250 çend çend derman duwê? Çar elbe dermanî. Tenê çar elbe derman bi 250 hezarî. 250 hezarî. Ê feqîr hene. Ana belkî êm ez ji ter vê belkî îmkaniya min hebe ez bikirim bes xeynî min nikarin bikirin. Ev qa dermanê ku biha kirin dermanê bavê wan ê ku bi 9 hezarî bi 22 hezarî. Sê celta serî wî de ne. Û ez nexweş û ew nexweş û xelk hemî nexweş in. Ne yanî ez tenê ser xwe tenê Destê textora çawa yê li vê de? Xwedê textorê ku em çûn cem gelkî minasib bû. 30,000 yanî ne biha bû 30,000 e. Wekî din buhatir heyî ma? Wallah 50 nin. Ma navê wan nabêjim heyî 50 ez bavê wa dibim û hene bi 40 û xelk feqîr in. Xelkê wanî ji derve tune ni ku musaeda wa bikin. Ê ku li ji derve min belkî ji 100 dolar kî ji war bişînin xwe pê bide birînin. Tişt hemî bihanê. Ne ew tenê. Li vir merakizin hene. Ez pê xazim ya bi Xwedê ez ser xazê jî pişta bin. Deqekê mewdû me îro li ser dermanayî ser textorayî. Yanî li vir merakizin hene ê rêveberiya xweser in. Klînk iyadatê şe'b hene, mistewsif hene, meşfa dil û çav heye û çima berê xwe nadin wan? Em dirin îxtîsasat li wir hene. Em dirin wir jî. Em dirin wir jî. Em dirin wir jî û em tên iyadatê vir jî em dermanê xwe ji van de ra dikirin. Ma dermana didin çav û dil. Derman nadin. Di hundirê klînkên iyadatê şe'b de sêdeliyek heye. Dermanê wê kêmî sêdeliyê ji derve ye. Û deka wê çi qasî zêde ez ê 10,000 li xwe bidim herim 15 zî li xwe bidim. Ez ê 15 jî vegerim. Di hundirê sûkê de ye. Mane min dît. 15 zê biherim ez ê 15 vegerim. Ez ê têxim heqê ser dermanê xwe zê li vir nêzîktir e. Ana daxwaza te çi ye? Tu dibêjî derman gelekî buha ne. Ez dixwazim ku dermana piçkî erzan bikin vegerînin wek berê û muayena textora jî piçkî erzan bikin û ketir xêr o. Saeta te xweş. Silametî ji bo te inşallah. Sax bi Rebbî. Sax ya hela ser çavan. Merhaba ji te re. Ehlen serserê Tu çawa ya po? Elhamdülillah sax ya te elhamdülillah. Xêrê te û xaltîka modayî tenişt hev. Xwedê ez nexweş in. Em nexweş in nexweşiya dil min re ye. Selametî inşallah. Cakî qelb meftuh vekiriye bi kamilê beriya 10 sala. Û niho carî ne mezbût ez hatime fekim reca xwe kaçe çinîne. Silametî înşallah. Tu ji xelkê kû de ye? Tu ne ji xelkê Qamişlê? Xelkê Dêrikê me. Ji xelkê Dêrikê. Belê. Tu ji Dêrikê berê xwe didi Qamişlê ji bo doktor. Akîd. Doktorê xurt li ba we tune ne? Xwedê hene bes çi di qenaeta me hingî me birde tê qenaeta me zortir e. Ka rewşa tenduristiyê li mentiqa me çawa ye? Yanî me wed'ê sehha çawa ye? Xwedê ne xirab e. Baş e. Misaadê hevdu dikin, alîkarî hevdu dikin û çi çi deran çi de Ciyê me heye em karin yanî temam. Buhabûn heye yan na? Zêdê usulê hebê aspirîn bîne hebê aspirînê 25 wereqa niha bîne 11 12 hezar wereqa. Nema kes li heqê wa tişta. Xwedê dinyayê hebê aspirîn pêşen him danî her du 4000 bîn 4200 bîn. Xwedê dihîm 16 hezar her du kirîne. Niha pir buha bûye derman û heqdestê doktora. Bi taybet nexweşiyê dil û çav li vir ciyekî taybet heye. Te serdana wa kir nexweşxaneya dil û çav xizmeteke baş û erzan ji bo xelkê pêşkêş dikin. A pê delal. Xwedê em neçûne wa de em li mebedê em çin cem doktor Şivan meînayê 45 hezar e û derman ji xwe qiyas jê re nînin. Xwedê di navê qetrayê dan me madama me re di navê qetrayê dan me her di navê qetrayê Pêşerê heqê her qet hezar e. Wellahî bi bî 45 hezar. Yanî dema dawiyê de derman gelekî buha bûne. Ji do ji do pêr. Ji do pêr ve. Ev jî barê xelkê giran dike. Daxwaza te çi ye? Hêviya te çi ye? Daxwaza min selametiya şehb e û yekîtiya şehb e û alîkarî misaadê bi hev re bikin heseb heseb zamîrê xwe alîkarî bi hev re bikin û yekî feqîr bê wê ehraca welê jê re çênekin bedelê serê şîşa qetrayê meselen 5000 feyde min re 2000 feyde em dixwazin piçkî misaadê bi hev re bikin heseb em nabînin be kes xweş kes xwe bes em dixwazin misaade hebe. Selametî ji bo te inşallah. Tenduristiyek baş te dixwazim. Mala te ava. Sax bî ser çavên. Spas. Spas. Apo merheba ji te re. Ehlen ji te re Tu çawa yî? Ehlen û sehlin. Ka em te nas bikin destpêkê. Ebu Azad Hecî Abdullah. Hecî ez bînim kîsek derman dest te de ye. Selametî înşallah. Sax bê rehmet li dê bavê te Xwedê. Te hatibû ba doktor? Xwedê na wela dirmanê min daîmî ez dixwim. Erê. Ez yê şekirê wa ye daîmî dixwim. Erê wela. Ka wed'ê sihî tu çawa dibînî li mintîqa me? Buhabûn heye tune ye? Xwedê maîde maîde buhabûnê buhabûnekî zor e. Buhabûna çi heye bi taybet Hecî? Derman derman gelek buha bûye. Heta dermanê xwe îro kirî? Erê wela. Yanî heyva çû heyva çû jî te kirî? Heyva çû pa bî çar elbe 50 hezarî kirîn. Niha çar elbe bi 100 hezarî. Serê serî got sed çûye serê. Nexweş e derî hema derî nexweş e rabî. Ev nexweş e. Erê. Erê wela. Baş e. Ka daxwaza te çi ye? Tu weke nexweşekî daim dermana dikire. Bira me çikin la hewle wela quwete. Derman cibariye û divê em bikirin. Ciyekî erzan tune ye ku rêveberiya xweser Xwedê em nas nakin ti de. Tu nas nakin. Na wela. Ez nas nakim. Seydeliya em dikirin. Erê bi Xwedê. Saeta te xweş. Ser çavê min. Gelek spas. Ser serê min. Ser çavê min. Merhaba ji te re. Ser çavê min gelkî bixêr. Çawa ya pê delal? Ya hela tu sax be ser serê. Em ê karibin te nas bikin? Kerem bik. Mihemed Salih Ebdo. Baş e. Apê Mihemed tu ji kîjan bajarî yî? Ez ji Qamişlo. Ji Qamişlo yî. Ez bînim qursîk renîn mexnatîzî bi te re yî. Mexnatîzî a. A te yî? A reqebî a pîreka min. Silametî ye inşallah. Sax be sax be xweş te razî be. Li gor te rewşa sehî li mintîqa me çawa ye apê Mihemed? Xwedê gelkî buha ye. Yanî ne bi xêra renîn dil û çav baya va tişta baya me nikarîbû ev sûret bigirtaya û me xwe mualece kiribaya. Li wê dekê 25 hezarî li xêr cî belkî 300, 350 hezarî belkî 400 hezarî bû. Te li kîja merkezê girtî? Belkî gelek kes nas nakin xelk fêdê jê bike. A dil û çav. Merkeza dil û çav heqê wê 25 hezar e. Renîn mexnatîsî a reqebî 25 hezar bû dayî xêr cî belkî 300, 400 hezar be ez bi debit nizanim. Belkî zêdî wilo ye. Wekî din heqdestê dextora derman tu çawa dibînî? Xwedê heqdextê dextora bûyî 6000 wereqe, ji 50 heta 60 hezarî gelkî buhayî. Derman ji xwe bûyî ya star. Yanî çilo alem derman dikir, çilo xwe mualece dikir gelkî zehmet. Yanî ana va car dî dibe serê 100% hatî ser. Evaya nû ye. Evaya îro çend roj ye va dibe serê 100% hatî ser. Yanî tiştek bi bi 10 hezarî biçûyê 20 hezarî. Tavî alem çilo xwe mualece bike û çilo xwe derman bike. Wed'ê sehî tu dibêjî ji derve ku tu xwe mualece bike gelekî zehmet e. Lê ku merakizên wek dil û çav hebin. Merakiz, merakizên hebin wek dil û çav hebin. Avana tişkî gelkî baş e ji milet re û gelkî musaedê milet re dike. Yanî mînaka giş ter bêjin mistewsif hene hem jî îyadatê şe'b hene apê delal. Hûn çima berê xwe nadin wana? Ê bi Xwedê em didin û ez bi xwe ez dirim ez careke di carî ez çûm îyadatê şe'b. Xwedê baş in li min qaten yanî. Çawa bû xizmeta yê çawa bû muayena yê baş bû? Bes mişkîle mişkîla textora yê. Textor ne? Ha mişkîle mişkîla textora. Yanî heme textorê pispor berê xwe nadin û. Ê wilo jêhatî ê wilo qenc gelek nar. Textorê me jî sûkê ne ha. Nefsa va textora dirin li wir jî dewa. Mesela ê ez bixwazim ne li wê dikê. Yanî mesela enekê ê dil hene li hundirê beled hene narin merakizê şe'b nadawîn. Dê ê ji derve jî buhabûneke baş, Buhabûnek gelkî nirxekî buha. bilind. Gelkî buha. Bi taybet ji bo kesê xizan yanî feqîr Gelkî qenc. wê weda zehmet. Wallah tişkî gelkî qenc û tişkî gelkî baş e merakizê ê şe'b ê merakizê şe'b. Gelkî qenc e. Daxwaza te çi ye weke muwatinekî di aliyê qita'ê sehî de tu dibêjî gereke te çi bê kirin ji bo xelkê? Ê bi xwedê mesela merakizê ê ê dermana xasen ê dermanê seydeliyê dermana seydelî sê çar seydelî vebin her herakê seydelî kilê vebe yanî piçkî anîkariyê milet bikin bi sehra derman. Apê Delal hûn zanî çima derman buha bûyî yan jî ji kwî de buha bûyî? Ê bi xwedê li gor em dibîzin ji aliyê Şamê buha dibe. Dermanê me giş dermanê me giş aliyê ji Şamê tê. Ji daxil tên ji wê dekê tên li wir buha dibe mecbûr in kirê jî heye ew jî davên ser kirê jî davên ser. Xwediyê seydeliyê jî bixwe fêdakê bike. Bes seydelî efwan seydelî çi heta seydelîkê xîlaf heye. Firqa firotinê heye. Firqa firotinê gelek seydelî hene tê her cîkî bi 10,000 tê her cîkî bi 11,000 tê her cîkî bi 9,000 ev jî heye. Cartir dora dora muraqebê heye. Gerek muraqebe hebe, çavdêrî hebe. Xwedê muraqebe ez dibînim kêm e. Ser seydeliya kêm e. Bes em hêvî ne çend seydelî jî çêbibin. Wek îyadatê şe'b, seydeliyê şe'bî çêbibin, her herakê seydelî ku lo tê vebe û es'arê wî na munasib. Silametî ji bo te înşallah. Saeta te xweş gelek spas. Saeta te xweş sar. Ser sera ser. Merheba ji te re. Serçava gel xêr. Tu çawa yî? Sax bê, serçava. Em ê karibin te nas bikin dest pê. Ehlen û sehlen ez Mihemed Nûr im. Ez jî wek welatparêzekî me. Apê Mihemed mijarekî em çê dikin îro mewdûê bernamecê me di derbarê rewşa tenduristiyê li devera me yî. Yanî li devera me te dî textorê xas hene, cihê taybet hene. Li aliyekî din jî merakizin hene girêdayî rêveberiya xweser. Tê ê xas çawa dibîne li devera me? Ê welleh textorê xas li gorî kêfa xwe dişixulin. Ti dewabid û qawanîn cem wan tune. Ev yek jî her yekî li gorî xwe dide şixulandinê. Ana ti herê cem textorekî qelbî yê wê rengekî ji te re bêje. Ti herê cem yekî dî ew ê şiklekî dî ji te re bêje. Û exlebê wana jî yanî ne new'iyê textora li xwe dinerin, ne ewî sîfetê însanî ya textora li xwe dinerin. Bêhtirî wêna meseleyê madî dixine ortê de. Û evana jî bi rastî tiştekî muîb e. Ama ê girêdayî rêveberiya xweser mecbûr in li gor qewanîn û îdara xweser ew jî mecbûr in wek wana bimeşin. Û henin mustewsifatên me henin, mistişfiyatên me henin, anaka ê bo xedemata ji milet re diqedimînin pir in. Li vê dekê li ser îqlîm Cezîrê çar mistişfiyê me henin. Yek li Derbêsiyê heye û yek li Amûdê heye û yek li Dêrikê heye û yek li Hesekê heye. Çar mistişfiyê me hene û her çar di xizmeta milet de in 24 saetan vekirî textora ji wan diemînînin, dermana ji wan diemînînin. Hemû taqimê ê mistişfê cem wana me em in. Baş e. Li vir em di nava xelkê de geriyan, yanî gelek kes berê xwe didin klînkên gel, mistewsifata, mistişfeya dil û çav ji xwe xelk gelekî lê razî ne. Lê li vir apê delal em bêjin yanî yek bixwaze xwe emelî bike divê hestan li meşfak xas be. Eqil emelî a herî erzan jî 200 dolar dikelife. Zêde. Û zêde jî ne. Zêde jî dikelife. Emeliya anaka emelîkî got bidê çêkirin li vê dikê Yani hudûd jê re nemaye. Tu nizanî bê katê çawa bi teamulê va textora bikê çilo hesabatê xwe dikin a nizanim. Yani ne îstînadê ser tarîfa tibî dikin. Tarîfa tibî ji xwe ana. Tarîfakî derketî bes kes dektor îltîzamê pê nake. Ez mîsalkî ser vê. Kêmaniya kê wextê gavak dektor îltîzamê pê nake? Kêmaniya rêveberiya xweser ku ser van tektora xweşik nasekine û gerek wana îlzam bike. Çawa berê dewletê tektor îlzam dikirin derbasî misteşfa wetenî dikirin. Her tektorekî li gor îxtisasê xwe du saet sê saeta dawiman dihat îyada xwe. Te got li vir jî gerek ev tektorê xas bên îlzamkirin û bên misteşfiyatê me bidawimînin. Bidawîn li rojê du saet sê saeta bên bidawîn xedemata li miletê xwe dimînin. Ana tektorê ku cem me dawîn hemû bi ratib e. Û ratibê muxrî jî didin wana. Û rexmê vê na jî qîma xwe pê nayînin. Tirsik cem wana heye yanî ev tirsa wana çi ye? Ceşek cem wana heye naxwazin li gorî ku yanî li gorî waqeê li gorî rewşa ku em tê de ne gerek ev tektorana jî piçikî yanî eleqel jî merînekî însanî ji xwe bimeriyan. Du karî vana xedemat xwe çi xedemat ji miletê yanî. Dextorê xas em spasiya we dikin pir in û îxtisasê we pir in û îmkaniyatê we xurt in û karin her tiştî biqedimînin lê tabi'ê madî tecawuz kirine vana daîmen cem wan hedefê we yê ewil û talî mesela madî ye. Ne mesela ne wela nexweş katî cem ez wî narihet bim. Nexweş ku dere cem bêtirî wêna bazara madî pê dike piştî wêna derdikeve meselê meselê. Yanî ew ke wek mihnakî tibî karibe muhima xwe bi şikilkî însanî Wek ilmiyeta wî ku xwedî mecalê tib de karibe xedmata biqedimîne xwedî ev ne di bala wan de ye. Bala wan de çi qasî karibin milet istinsaf bikin. Li aliyekî din jî miletê me gelek kes hene xizan in, feqîr in. Yanî milet dikare xwe bê çek bihêle lê zaroka te derman yan jî nexweş ket tu nikar wê bê derman nehêle. Ew rast e. Yanî yek mecbûr e. Wexta nexweş dikeve mecbûr e here cem textor. Yanî ez mîsalkî ji te bêjim ana berî demekê berî isbûekê wele Yek qesra jê lazim bû, şebekak jê lazim bû. Misteşfa me dil û çav ewana ew misteşfanê cem wana tune bû. Cem wana 300 dolarî direkibînin, qesra direkibînin. Derbasî misteşfa xas bûn çi qas jê stan 1500 dolar jê standinê. Yani vana meriv ser vêna wilo disekinî ev çima wilo dikin ev vana. Yani ka çi ferq niqaba vêna û wêna de. Dextor çima wilo dikin ez nizanim. Misteşfa xas ji bo çi vê ji şihanê zêde dikirin. A me yani bi rastî jî yani xedematên baş qedimî li wê. Ana ew misteşfê jî hinkî Ez karim ser hinkî hesarek ser çêbû derman ser sekinandinê ewana jî gerek ana xweşik bê şixulandin vebê. Xwe derman jî gelekî buha bû napê delal nizanim te Meselê dermana ez niha te teke mecalê dermana derman yanî ana wa dewletê xwe buha kiriye. 70% heya 100% derman hatiye dan hatiye dan û tu wesfakî berî hek te bi 10,000 hat kirî ana wesfa herê tê herê 100% hatî ser tê herê teqrîben were 70 80 hezarî heya tu wesfak derman xwe. Milet feqîr e. Yanî ew îmkaniyatê wilo ji miletê ne ku karibe van tiştana pêk bîne. Em hêvî dikin yanî wek wek Hem hêviya te dektor a, hem ji rêveberiya xweser çi ye? Taban her du terefan hem dektor jî gerek mecalikî însanî rewşa milet binerin û weqeyê ku em tê binerin û hîsara ku li ser rojava heyî gerek bên ber çav derbas bikin û xedematê ku ji wan tê qedimandin xedematin yanî heta emanekî heta talî ji wan heye. Heta talî ji wan heye. Gerek ew jî vî canibî bigirin. Bi nefs wext rêveberiya xweser jî ro eqda îctîmaî ku nû hatî çêkirin gerek ew jî vê meseleyê bi eyn îtîbar bigirin û tarîfakî tibî xweşik derxin ku milet hinkî razî bikin, milet rehet bikin, karibin mecal Baş li ser bisekinin. Tarîfe derket jî gerek pêk Ser bisekinin. Gerek ser bisekinin pêk bînin. Ne hema tarîfakî berî ana derketî ser misteşfiyatin me xas derketin ew tarîfa hanê bi rastî textor ana nar. Ana misteşfiya Amûdê tarîfa ku derketî yek textor narê wê dekê emeliyat çênake. Dibêje Ameliya got çê dikim heqê muayena min derrex. Em wilo ana wilo. Lê em dê em hêvînin tarîfakî yanî bi şeklekî ku karibe yanî bi şeklekî milet hinkî razîbûna wa hebê rewşa milet ber çavar derbas bikin. Gelek spas ji bo te. Saeta te xweş malî ava. Sağ be. Temaşevan û bînerê bernameya Dorbîn ji xwe me gotibû em gera xwe di nava xelkê deverê de bi dawî bikin, em ê berê xwe bidin saziyên ku rêveberiya xweser tê de xizmetê ji bo xelkê deverê dike. Him kilînkên gel in him jî mistewsefatên di nava taxan de ne. Em niha li kilînka gel ya li bajarê Qamişlo ne. Li vir jî xelkê bi awayekî girsehî, bi awayekî wek ku hûn dibînin pir Xelkên deverê berê xwe dane vê de. Ev klînkaya tevahî beş îxtîsasat lê hene, heta tehalîl lê hene. Em ê binerin bê ka xelkê deverê xizmeta van klînkan çawa dibînin, gaveke çawa ye. Ji ber ku ev klînkana hinek barên wan di aliyên tenduristî de hinkî kêm dike temaşevan û bînerên me. Him jî em ê berê xwe bidin mistewsifê di nava taxan de ew jî ka çi beş lê hene, xizmeteke çawa ji bo xelkê deverê didin meşandin. Kerem kin em kesê ku hatine li vir xwe derman bikin em wan bibînin temaşevanên me. Merhaba ji te re. Çavê min sax be. Çawa ya kê delal? Sax bê, sax bê, rehmet Gelek spas. Ka em karin te nas bikin? Kerem bikin, navê min Ednan Yûsif. Baş e apê Ednan xêr silametî înşallah xêr te berê xwe dayî klînkên gel. Sax bê, wela jinik min anî ji bo diranê wî. Silametî înşallah. Sax bê, sax bê. Tu herdem berê xwe didi îyadata yan jî ev cara yekemîn tu tê? Na gelek cara min hatin. Çiqas kengî çiqas bê em tên li wir. Gelkî baş e. Muamel muamela tê gelkî baş e. Baş e. Yanî xwedênekê ku tu nexweş dikevî, tu berê xwe nade doktorê xas, tu tê îyadata. Tê îyadat. Çawa yî xizmetek çawa ji xelkê re diqedimînî? Baş e, dorê yî bi dorê yî. Gelkî baş e. Baş. Erê na. Heme beşên yan jî heme doktorê beşa li vir peyda dibin? Xwedê doktor ana min hena ê ew ê xwînê tehlîlat ê zarok hani wa danî bû li ser غيري car cem hatin guh ê guh hebû cinik me anî û ana ziranem hatin ji غيري wa çi îxtîsasat hene em nizanim. Yanî piraniya îxtîsasata li vir peyda dibin û tu dibînî vekirina îyadatên bi vî rengî Û him jî mistewsifat gi pir bibin. Ji bo xelkê çawa ye tu dibîne? Gavek çawa ye? Ew ji bo xelkê gelkî baş in. Û yanî wilo îxtîsasat çi qas îxtîsasat hebê alem tê li wir û wilo esarê wê ne buha ye. Esarê munasib e, milet feqîr in. Yanî esarê gelkî baş e. Nehmetê belkî baş û dorê ye. Ka tu kere muqarena ke ji me çêkî? Yanî mînak ana tu hatî ba doktorê dirana li vê de Û tu biçûa ji derve çi qîs ferqa wê heye apê delal? Ê bi xwedê ferq ez te bêjim. Ana kolan derve 425 e. Kolan tenê kolan tenê 425 e. Li wir 165 e. 165 li derve 425 e. Kolan û dagirtin bes ha. Xêrî telvîs. Li wir fela dan telvîs bi 200 e. Li derve belkî bi 400 e belkî 500 e. Telvîs tenê ew ê telvîs îja kroma ha ne tişkî din. Yanî li vir bi nirxekî gelekî kêm e muqarene gelekî kêm e. 165 û ka 425 gelek gelek ferq heye gelek ferq heye. Ev jî dibi sedemek ku xelk gelek berê xwe bidin va îyadata yek ji wan esbabayî. Ê gelekî baş e. Muameletê jî baş e û esarê wî yanî munxefid e baş e yanî wilo ji milet gelekî baş e. Xwedê çê nabe apê delal ezme heye yanî. Xwedê ezma heye bes dorê yanî ha. Berê ana cem diran belkî 23 çêbû. Bêje bi dorê bi dorê dimeşîn ha. Erê rast in ha wilo baş in gelkî baş in. Muameletê xweş e. Erê. Xwezî got ana îxtîsasat ji min zêde bikin îxtîsasatê li wir çi kêm e nizanim. Çi qas îxtîsasatê ana doktor werîne. Heme îxtîsasat hene tenê dil û çav li vir tune ye apê delal. Dil û çav jî a nexweşxaneyek taybet heye. Diyar ya. Xweş gelkî baş. Ji derve çawa yê? Meselen mînak ji xeyrî ê dirana wekî din muayenatên din û derman jî buha bûye? Buha ne nizanim nizanim derve gelkî nizanim xeyrî tişt nizanim. Baş. Bes buhayê li derve akî li derve buhayê. Saeta te xweş. Sax. Gelek spas ji bo te. Gelkî baş bê sax bê. Gelkî ji wan memnûn im gelkî baş e. Sax bê sax bê. Merhaba ji te re. Ehla wesehla ser Çawa Yansî? Sağ ol, elhamdulillah çawa yî? Sağ ol, spas. Em karin te nas bikin. Nisrîn. Baş e. Nisrîn te hatî klînkê gel ba doktor helbet. Ha. Baş e. Keçika te nexweş e? Erê walla. Silametî inşallah. Sağ be Rabbî. Te wanî ba doktorê zaroka. Ha. Baş e. Nisrîn tu car caran tê vir ya cara yekemîn tu tê vir? Na ez têm walla. Gelek car ez têm. Baş e. Tu kar û xebatê vir çawa dibînî? Xizmeta ku ji xelkê re pêşkêş dikin çawa ye Nisrîn? Xwedê gelkî baş. Gelkî baş e. Yanî çi îxtîsasat li vê de peyda dibe? Walla ê etfala ye. Ê ê dirana ye û ê sedriyê ye û ê her tiştî li vir heye. Yanî piraniya beşan li vir peyda dibe. Baş e. Em nas bikin yanî wexta gava tu tê vê de tu mesrefek çawa datîne û tu berê xwe bide doktorekî xas tê mesrefek çawa têne? Xwedê ferqa vir û li derve gelkî heye. Ferqa çi heye taybet? Ji aliyê miayinê ve û ji aliyê de derman ve. Li vir muayene çawa yê em nas bikin, bera xelk jî nas bikin. Muayene yanî yanî kêmî ê derve ye gelekî. Him jî derman peyda dibe. A, derman. Berî xwe bide doktorê ji derve muayene û tev derman, tehlîl ji te lazim bin wê çi qe ji te lazim be teqrîben. Xwedê kêmî disidî xilas nabê. Yanî bes muayene û derman tişkî besît. Tu dibînî muayeneyê diktorê ji derve buha ye yan jî baş e? Weleh biha ye. Li vir çi têbêniyê te hene, tu mulahezatê te hene, tu bixwazî bêtir li vir çi zêde bibe em nas bikin? Xwedê min dixwazim diktorê her tiştî mewcûd hebe. A. Ji ber xelk wed'ê wan e gelkî ji war disemihînê. Her carekî herin cem diktor. Gelek spas ji bo te. Silametî ji bo keç. Sax be Rabbî. Gelek spas. Ser çav. Merhaba ji te re. Merhaba ser çav. Tu çawa yî mamoste? Baş im sax be. Em ê karibin te nas bikin. Kerem ka ez mazin im, ez sûkê çol im. Dikana kaçakan çol. Baş e. Mazin tu bi çi karî hatiye klînkên gel? Dê ji bo derman têm. Esarê vir û sûkê yê va seydeliyê sûkê vir piçikê erzantir e. Û dermanê me ala tûl e yanî. Mustemir e yanî pênc şikila keçika min dixwê. Irtîfa şihûm dem û siker pê re ye. Û yanî biha gelekî mukilif e. Yanî weke niha şiklên 29 hezara dikirî îro ez 51 hezarî vir dikirim. Yanî her pênc roja elbeke roj deh heb tê de ne her roj deh heba dixwin. Yanî mazin tu vî dermanî bi awayekî her meh dikire? Her meh dikirim. Şikil yewm yanî niha min hesab kiriye min hê 600 hezarî ez derman ji wê keçikê re dikirim. Ev tenê mehane? Mehane. Ma tehlîl ne tê de. Tu ji derve dikire buhatir e yanî li vir li klînkên gel hinkî nirxê erzantir e. A piçikî nirxê wê ne erzantir e vê derê a yanî ferqa mesela niha weke şikekî pênc 6000 ferqa vir û ji derve hene. Baş e. Yanî tu derman wilo daim dikire ciyekî taybet tune yî ku Meselan rêxistinek be yan jî bi nirxekî remzî bidin tune ye te tim ser hesabê xwe dikeve. Tune ye. Hê rojekê yanî bi pênc wereqa jî kesekî nede min ala tûl ez dikirim. Yanî welew bi çiqasî jî be ez mecbûr im nexweşiyê yanî dermanê ji barî dibe ez derman ji vê keçikê re bikirim. Keçik yanî emrê ne 18 sal e heya weka îro yanî meha ku heya 18 sal e û vî qasî ez vî dermanî dikirim vî şikilî. Ma ada tehlîl û musteshfeyat ev tiştê nê ne tê de. Yanî derman gelkî muklifa bi rastî bê. Sal li pey salê belkî du cara jî derman di hundirê Sûrî de buha dibe, li menatiqê me jî buha dibe. Ji xwe dema dawiyê de 70% û hinek cûre 100% jî buha bûne. Ev ya te dît buhabûnek fiilî heye ya na li ber çav? Bihabûniya wê ne gelekî muklif e mamoste. Yanî meha çû te dermanê qîza xwe bi çi qîsî kirî û vê mehê ji te divê min çi? Ema niha şikilekî tenê berî deh roja min kirî 29 hezar e îro 51 hezar ye. Ev seydeliya vê derê teman ji derve bi 34 a bû niha bûye 56 hezar. Ev newekî tenê ye. Yê min pênc şikil ez dikirim. Yanî muklif e gelekî muklif e bi rastî jî. Derdora 25 hezar a teqrîben hatî ser newekî tenê. A newekî tenê ji 29 hezar îro 51 hezar e li vê derê newekî tenê ye bes. Ev barekî çawa li ba te giran dike yanî ji bo te zehmetî ye? Gelekî zehmetî ye yanî ez yekî weke min cem alemî bi şolê zehmet e jê re bi rastî jî yanî. Aniha dawa şikilekî kim tune ye jî cem wan e ez Mecbûr im bes herim ji derve bikirim, ji derve bikirim a. Wekî din jî ji derve heqdestê textora buha ye, tehalîl hene. Yanî bandoreke çawa waqi'ê sehî tesîr dikir we ya na? Tesîr hemû kesî dibê. Çi însanê ala nexweşiya ala tû tesîr gelekî lê dibê. Yanî niha tu derman dikirî û tehalîl û muayinatê textora û di misteshfeyata de tu dirazê gelekî miklif e. Gelekî jî miklif e. A. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Selametî inşallah. Sağ be Allah atik afiyet. Merhaba ji te re. Serçavê min. Çawa ye? Serçava heval. Em ê karibin te nas bikin? Ez Serbest Xelîl hunermend im. Baş e. Birêz Serbest ez dibînim îro te berê xwe dayî klînkên gel. Xêr inşallah silametî ye. Xêr wala piçkî muracaak me hebû wilo min dixwest ez wilo îstîşarakê yanî ji îstîşarak tenduristî yanî ji textor nabisînim û hew. Silametî inşallah. Birêz tu xizmeta vir çawa dibînî? Xizmetek çawa ji bo xelkê tê pêşkêş? Wellahî ez bînim tişkî gelekî baş e. Gelekî cîkî pîroz e yanî mirov berê xwe bi rastî vir. Karekî baş tê kirin û erzan jî yanî ez yanî bi rastî ez ecêmayî yanî yanî ji derve pir buhayî li vir riba qîmet Ez dibêjim gerek gelê me jî berê xwe bide cihê wilo. Mesela îstişarak hebe, tenduristîk hebe, tişkî tibî hebe, tehlîlik hebe, dermanek hebe li vir nîvî qîmetê yanî ez dibêjim. Ji derve bi taybet dema dawiyê de bi taybet aliyê kerta tenduristî xas him jî derman pir buhayî xelk gaziniyê jê dikin. Wellahî rast e. Derve pir buhayî û derfetê derfetê milet wilo tune yanî derfet milet feqîr e û yanî gerek li gor jiyana xelkî mero berê xwe bide cihê wilo. Ji derve piçkî zehmetî heye yanî tu here cem textorekî tehlîl naçêke tu here meselen teswîr sûret sûreta bigire wê bikelife yanî meaşê Muwezifekî yanî. Tu nerîne te di navendên bi vî rengî têra xelkê deverê dikî yan na? Walla ez bi hêvî me gi pir bibin. Yanî ev cê wilo pir bibin. Yanî bi rastî pir xweş e. Heme iyadatê de seydelî va yanî esebiyê daxiliyê nizanim hestî heme beş tê de hene. Em yanî tişkî baş dibînim yanî bi rastî Tê ji dê wila tu here bigere mesela cem textorek her cihê tehalîle her cihê teswîrê her cihê tê gelekî bigere li vir hemû tişt li vir heye. Ew jî gavek baş e. Gavekî pir baş e. Çawa yî ezme zêde heyî birêz? Na wala ne ezma wilo zêde bes baş yanî yanî her dor e ez bînim ne xerab e ezma wilo zêde jî tune bes pir bibin cihê wilo û yê pir baş be. Yanî wek xestexanê me wek evê gel yanî. Wilo ev jî cê wilo iyadat iyadat şab jê re klînîkê gel pir bibin wê pir baş be. Gavekî pir baş pîroz. Gelek spas ji bo te mala te ava. Serçavê min heval serçava serçava hela. Temaşevanê me li vir jî em li ba doktorekî ne ji doktorê ku li klînkên gel kar dike ew jî Doktor Ahmet Xelef doktorê pisporên siner û mejî an ku jê doktorê esebî ye. Em nas bikin ka li gorî nerîna wî rewşa tenduristiyê li devera me bi çi rengî ye, ev saziya han xizmeteke çawa ji bo xelkê pêşkêş dike. Doktor em spas dikin te dema xwe ji bo me vexwedandiye. Sax be serçavaya ahlen we salem spasiya we jî dikin spasiya qenata we jî dikin û saet gelekî xweş spasiya vê îdara zatîye dikin ev tiştaya alîkar e bi xizmeta vî miletî klînîkê gel vekirine yanî yewmîyen textorê pespor hene muayenak se'rik remzî ye eşea heye tehalîl hene û nexweş digihê heqê xwe û yanî gelekî xizmetê dike û gelek muracieyên vedigerin nexweş baş dibin. Ema bi şekil am carna nexweşin hene halatin wayî nefsî hene wela çû cem textorkî here cem ê di here cem yekî di here cem yekî di piçkî gazina dike welakin xizmetik mumtaz dikin ji nexweşa re. Doktor li vir doktorê ku li vir kar dikin hemî xwedî îyadat in di hundirê sûkê de kar dikin berê xwe didin vir. Em di nava xelkê de geriyan bi rastî Miletê me hinkî bi gazin e. Buhabûna heqê muayenê heqdestê doktor mutefawit li devera me ji 25 hezara heye heta 50 û 60 hezarî jî. Him jî ji nirxê buhabûna derman bi taybet fitra dawiyê de gelekî bi gazin in. Di nerîna te de rewş yan jî waqa sehî li mintîqa me çawa derbas dibe? Waqe'a sehî li mintîqa me bi şekil ceyid cidden derbas dibe. Rast e derman bihayê, welakin nexweş tedawî dibe, dialicê, wed'î wî dihesine. Ji ber em mutabi'in, ew wilo tu bêjî nisbetil wefiyat bilind e û ê nexweş nikare here cem textor ya bê klînîkên gel ya bê dermanmayî û dimiri ji ber bê derman, na wellah tişkî wilo tune. Rehet dibin û baş dibin û gelek textor bê texsîr in. Yanî alîkar in jî. Heger muayena wan piçkî bihayî alîkar in ji wan kêm jî dikin. Gelek seydelanî jî ciwamêra se'rê kêm dikin. Seydeliya me yî vir heye bi se'rên remzî difiroşê û wed'ê milet sehhiyen ceyid cidden. Baş. Vekirina klînkên gel û him jî mistewsefat jî xelk berê xwe didênê. Barekî heta astekê li ser xelkê sivik dikin. Lê di nerîna te de tu weke dektorekî têra xelkê dikî yan na? Haliyen li gor waqe'ê me, li gor vî wed'î ceyid e. Alîkar e. Yanî têrê dike qencî yanî nexweş digiye heqê xwe. Ji ber niha klînîkên gel yewmî îyadatê me vekirînin textorê pespor tên. Mistewsifat yewmî textor lê henin. Ez dirim mistewsifikê hema yewmîyen textor lê henin û dewamê dikin û xizmetê dikin. Gelekî qencê. Baş e. Doktor li aliyekî din xelkê me dibêjin meselen cihê renîn mixnatîsî yan jî sûretê piştê bin him jî wekî din tebiq mehwerî be tehalîlên buha bin li vir jî ciyek tine ye ku xelk berê xwe bidênê evana tenê ê xas in ew jî bi nirxekî buha ye. Di raya te de kêmanî di vî alî de tune ye meselen li ber Hevalê hêja heyê Renîn Mixnatîsî tabiê hevala li ba meşfa dil û çav bi se'rek gelkî remzî yê. Tebeqî mihwerî heyê li meşfa dil û çav. Tebeqî mihwerî heyê a roj ava beraberî meşfa şehîd xebat. Gelekî erzan ê. Tehalîl meşfa dil û çav jî çêdike. Exlebê tehalîla sûretê teswîr zelîl jî heyê a hevala yê li bengê dema kevn Mamograf heye, teswîr thedî ku se'ra wê gelkî bihayê li xas, li misteşfa bin gidem a daxiliyê mesakinê Rimêlan heye, giş hene, giş yê hevalan e, ya se'rek remzî ya belaş e. Gelek spas ji bo te doktor. Derîna te de tu dibêje rewşa tenduristiyê li devara me gelekî baş e muqarineten bi dewletên derdor. Muqarineten bi dewletê derdor, heg menatiqê derdor, heg li vî wed'ê em tê de, li va zirûfê em tê de gelekî baş e. Saeta te xweş. Ser çavê min, ser çavê min, ser çavê min. Temaşevan û bînerên me ev jî sêdelî di hundirê klînkên gel de ye. Ji derve ew qîsî ku xelkê deverê gazin dikir ji buhabûna derman. Em nas bikin bê Derman bi nirxekî çawa di hundirê van klînkan tên firotin. Li vir jî Doktor Aras bi me re amade ye, ew jî rêveberiya vê sêdeliyê dike. Doktor em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ev klînk hemû cureyên dermana lê peyda dibin yan na û bi nirxekî çawa tê firotin? Yanî ew derman tişta ku em karin heta ji me tên peyda dikin yê ku mesela peyda dibin mesela tiştên cihê hene meqtû'in bes lê heman dîsa em derman em ji cem mistewdaa tênin. Em erzanî tên yanî mistewdean cihê hene xesm ji me re çêdikin û em wa dermana erzan difiroşin xelkê heta ji me tê meselen xemistaş bilmî em erzan dikin ji wa re em bi serekî xweş didin wana ji bo xatirê nû nexweş bi îtîbar feqîr in nikarin em arîkariya wa dikin ji me tê meselen gava derman tişt me esnafin mecanî tên Derziyê klîksan bin meselen tiştine ensolînê sikerî wana bin hormonatê nimû manimû bin em wan jî didin meselen mecanî gava gojmere tên û wekî dî jî derman em didin em erzanî didin esarê me kêmtir in ji esarê xelkê yanî. Heme cûre li vir peyda dibin doktor? Tiştê ku meselen ji me re tê xwestin Ji doktorê vê dê. Tiştê ku ji doktorê ji derve jî carna tên meseln wesfa pê tênin. Nexweşê meseln yê dil bin yê sikerî bin dermanê xwe yê daîmî dibin meseln carna têne vê dê ji derve tên ser kartonê dibin em hemî tiştê ku peyda dibin em tênin yanî tiştê ku ne meqtû bê hema em peyda dikin em tênin. Yanî dermanê ku li vê sederiyê tê firotin ji yê sederiyê ji derve bi rêjeya 10 heta 15 sedî erzantir e. A. Sewa em ji derve bê wele ji vê dê bê em ji deh heya 15 em arzaniyê dikin. Xelk berê xwe didin we, zanin ku tiştekî wilo li ba we heye ya na? Heya niha yanî teman gelek ji xelkê jî zanin pê hisa hene. Besî hin xelkê hene dibêjin ew fikra wa de inu çi ye? Inu mesela li vê dê inu yanî divê hesren wesfe bê yan mesela divê hesren wesfe ji vê dê bê. Ew mesela ser kartonê çênabe yanî em dixwazin ji war bidin xuyakirin inu Wek wê, wek seydeliya medenî meselên karin werin ser kartonê bistênin, ser wesfakê ji derve bistênin. Bê wesfe jî bê xemnakê dîsa çêdibê. Ama çi dermanî yî bê em karin cêr peyda bikin, em cêr peyda dikin. Di dema dawiyê de ez dibêjim li tevahî Sûriyê gelek meamil şerîkat dermanê xwe buha kirin. Bandora wê li mentiqa me jî hat kirin doktor? Tamam li vê de jî yanî dîsa jî bihabûn cem me jî çêbû. Bi îtîbar cem me komputer heye em ser komputer es'ara dibedilênin. Hew dîsa yanî wek mîsal ji te re bêjim meselen Derman em bê meselen ji derve deh hezara bû cem me meselen em bê bi hefta bû heft û nîva bû. Li cem me vêga bû bi deha ji derve meselen bê çarda pazda hani dîsa cem me beha bû ew cem wa jî beha bes dîsa ji derve behatire yanî. Dîsa erzanî heye yanî rixm behabûna ku çêbûyî jî dîsa beha dîsa erzantir vê meselen em dixwazin li vê dê em arî xelkê bikin û em esara erzan bikin. Gelek spas ji bo te mala te ava. Sabe, rehmet li ba. Ehlen. Temaşevanên me ji xwe me gotibû di nava gera xwe de me berê xwe bidin klînkên ger û him mistewsefatan jî ew jî ciheke ku gelek xelkên me deverê nikarin berê xwe bidin bijîşkên taybet berê xwe didin him klînkên gel hin mistewsefatan. Ji bo em nas bin ev mistewsif xizmeteke çawa ji bo xelkê deverê pêşkêş dikin, çi îxtîsasat lê hene, çi beş lê hene, gelo derfetê wan bi çi rengî ne. Li vir jî em niha li mistewsifa Hilêliyê ne, rêveberiya mistewsifê bi me re amade ye, ew jî derbarî kar û xebatê xwe û him jî xizmeta goşxelkê re pêşkêş dikin wê bi me re bidobistîne. Berê di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye, destpêkê de em navê te nas bikin. Spas xweş, em spasiya we dikin bi hatina we li mistewsifê Qenata Rojava. Navê min Baha Edîn Hiboyê, rêveberiya Misteşfa Hilêliyê me. Baş e. Birêz Baha em di nava xelkê de geriyan, yanî gelek kes nikarin berê xwe bidin bijîşkên taybet. Muayene buha ye, derman buha ye, sûreta ji wan dixwazin. Gelek kes hene jî berê xwe didin him klînkên gel girêdayî rêveberiya xweser e him jî mistewsif. Yanî em nas bikin û xizmeteke çawa ji bo xelkê pêşkêş dikin? Bi rastî vê dema hanê dê di vê fetra dê demek çû di ser me re hinek derman bi rastî me kêm ket. Ana vê fetrê dermanên me baş yanî hatin wefirandin. Milet gelekî bi ser me tê. Doktorê cem hene, doktorên zarokan e, doktorên pîrekan e, doktorê daxiliyê ne, doktorê ê cildî ye hene cem e. Ev her ev her çar beş cem hene. Bi rastî jî dermanê me ana mitewefirin, tiştê exlebê wan mitewefirin. Hinek hene kêm bi rastî ê muzmin, ê şekir û ê dextê hinkî li cem e kêm in. Înşala demê pêş dê ev jî cem e wê peyde bibin. Birêz Baha xizmeta ku hûn li vir ji xelkê re pêşkêş dikin giş bê bedel e, belaş e? E. Muayene belaş e û derman jî mecanî ye. Her du mecanî din milet. Baş e. Çawa yê pêşwazîkirin çawa yan milet pir berê xwe dide mistewsefatan birêz Baha? Temam ekîd ma bir ji derve bi rastî diktorê ku dirin ana nexweş ku zarokê wan nexweş dikevin wala ew nexweş dikevin dirin cem iyadatê ji derve gelek mesrûfê datînin. Derman buha yê û muayenat buha ne. Ema li cem me ne muayenatan distînin û ne derman me heqê wan nastînin. Ji ber wilo alem bêhtir birê xwe dide cem me. Baş e. Diktor li vir bijîşkê ku li vir dixebitin ew jî bijîşkên pispor in yan jî çawa ne? Doktorê dê cem e giş pispor in, giş muxtes in, îxtîsas in. Her yek yanî eqel jî ev 15 20 salê wan xericî ne ji camîatê Şamê. Baş e. Lê doktor heme beş li ba we tune ne. Ti projeyê we tune ne hûn fire bikin. Meselen te tenê got doktorê zaroka cildiyê ê pîreka nîsaiyê û çend daxiliyê li ba we heye. Yanî çima beşê din li ba we tune ne? Ana di vê demê de ev her çar tenê li cem me hene bi rastî. Înşallah demê pêş de em ê muxtasat îxtisasatê dijî me bînin û ê bê cem me peyde bibin. Yanî projeyên we hene ku hûn hemû beşa di hundirê mistewsefata de vekin? Heta teswîrê eşea jî û dixtorê muxtasî jî hinka dibînin cem xwe. Baş e. Diktor bajarê Qamişlo çend mistewsif peyda dibin? Yanî dikarin têra xelkê dikin di her taxekê de mistewsif hene yan tenê di çend taxa de hene? Na, taxê me bi rastî hindik in mistewsifê me. Înşallah demê pêş de wê zêdetir bibin. Ê rêveberiyê ana haliyan ê me Hilêliyê û Meyselûnê û a gel e. Yanî projeyên hene ku rêveberiya xweser zêde bike mistewsifatên xwe. E, hezriya we hene ku zêdetir bike înşallah. Baş. Gelek spas ji bo te. Spas xweş ser çava. Ya li ser. Ya li ser. Temaşevan û bînerê bernameya Dorbîn ev bû gera me de di nava xelkê deverê de. Em derbasî nava xelkê bûn. Gelek kes berê xwe didin bijîşkên taybet. Ew jî ji nirxên heqdest tê wan him jî tehalîl, girtina sûreta û buhabûna dermanan ji xwe barekî giran li barê xelkê giran kiriye. Li vir de jî daxwaz û hêviyên we hebûn ku çavdêriyeke xurt li ser bijîşkan hebin. Li aliyekî din temaşevanê me gelek kesê me berê xwe didin nexweşxaneyên tay ê ku rêveberiya xweser wa birêve dibe mîna nexweşxaneya dil û çav ku xizmeteke baş ji xelkê re pêşkêş dike him jî klînkên gel wek we dît jî ezmeyeke baş herekeyeke tevgereke xurt li wir hebû ew ji ber ku nirxekî kêm xelkê tedawî dikin. Him jî dermanê wê ji yê ji derve erzantir e. Temaşevanê me ji xwe me dawiyê de berê xwe da mistewsefat in jî. Mistewsefat di hundirê taxa de ne. Ew jî beşin cuda cuda dê hene. Di dema pêş de wê ew beşana jî zêdetir bibin. Him jî heta sûretên îşae jî di wê di wan mistewsafata de jî bêne zêdekirin. Hêvî û daxwazê xelkê hebû ku çawa klînkên gel hene, sêdelî yan jî dermanxaneyên gel jî hebin, bi nirxekî erzan hebe, him jî dektor berê xwe bidin wan klînkan da ku xelk tevahî beş yan jî tevahî beş li wê de hebin. Temaşevanê me bi rastî astengî û zehmetî gelek hene di alî rewşa tenduristiyê de temaşevanê me nexasim ku buhabûneke bêserûber heye. Derman ji 70 heta sedî hinek cureyan buha bûye. Ew jî ji ber ku dema dawiyê de hikûmeta Sûrî nirxê derman buha kiriye li devera me jî buha bûye temaşevanê me. Hêviyê xelkê hebûn ku rêveberiya xweser bêtir di derbarê kerta tenduristiyê de girîngiyekê bidê temaşevan û bînerên bernameya Dorbîn. Li vir jî em xatirê xwe ji we dixwazin heta hefteyeke din bi mijarekî din û bimînin di nava xêr û xweşiyê de.